Belê bîneran, Doktor Hekar behsê hindê kir ku ev vayrosa metirsîdar e, vayrosê xwînberbûnê, taya xwînberbûnê. Nexweşî tên, yanî nexweşiyên ecêb û xerîb têne vî welatî li hemû dinê belav dibin. Bêguman heke mirov xwe naparêze ev nexweşiyek kuşinde ne dê mirovî tûş kin. Û hûn zanin jî mijara tenduristiyê li her babetekê dî girîngtir e. Ji ber ku eger mirov xwedî leşekê tenduristî nebe bila hemû dinya mirovî beş qesta ye. Lê eger mirov xwedî leşekê tendurist be êdî her çawa be jiyanê bi xweşî derbas dike. Ez ê vê pirsê pirsa tenduristiyê bi taybetî jî metirsiya vê taya xwînberbûnê ji birêz Diktor Hîşam Yûsif pisporê nexweşiyên vayrosan ku li Zaxo digel me ye. Ez û diktor gelek caran di demê sedemê korona jî diktor min û te behsê rewşa korona kir. Êdî vê gavê nexweşiyekê dî hatiye ew taya xwînberbûnê te dî li Duhikê jî halet hebûye, li Hewlêrê jî hebûye, li Iraqê gelek halet hebûne. Diktor ev vayrose jêderê wî yê serekî li kî ve ye? Yanî Mirov çawa bizanbît gelo yanî ev vayrose li kîrê pêtir tûşî mirovî dî mirov xwe biparêzît? Belê, gelek sopasî bûwe. Rastî ev vayrusê vê tayê çêkê, taya xwîberbûnê, li 1940 bo yekemîn halet hate tomarkirinê li Gizîr li Gizîrta Qirne, ew bijinê Krîmiyen. Piştî hingê li 1964 ê hindek haletê dî tûş bûn li Kongo, fe ji ber hindê dibêjinê Kongo Krîmiyen xwînber bûn. Belê ev petahenê ne ya nî ye li Iraqê. Li 1979 ê yekemîn halet hate tomarkirinê û pêla dimahîkê li 2018 ê li Iraqê dest pê kir. Nêzîkî 62 kes tûş bûn, zêdey wana li parêzgeha Mîsil bî li Neynewa û pênc kes di wî wextî de mirin. Belê ev pêla nûkeya derketî di vê heyvê de ji destpêka vê salê de ez dibînim heta nûke 55 kesê tûş bûn ji wana 12 kesê mirîn, manayê ev pêla henê pêleka kujek e û metirsî ye. Wekî cenabê te jî gotî ku yekemîn halet hate tomarkirin li parêzgeha Dihokê. Em bizanîn ku kujmek vayrusa ye hey vê taya xwînberbûnê çêdikitin. Ev ê tenê pênc-şeşek in, pênc-şeş xêzanek in ji wan a. Belê ya ji hemiya metirsîdar dibêjinê Nairoviruses ji xêzana Byonaviridae ye. Ev vayrusê tenê hîç vaksîn dijî wan a nîne û ev vayrusê tenê hindek mêşexwarê dixwînmêjê teyn vê vayrusê hilgirin û di nav wan de dijît û belave dikin. Û jêderê serekî bo hatina vê vayrûsî bo leşê beşerî, bo nav beşerî eweş ajal in, bi taybet pezê spî û pezê reş. Belê diktor, te ku te gotî li ajalan pezê spî, pezê reş heye ku te jî gotî nava vê xêzanê de esabeyek heye gelekî metirsîdar e, hîç vaksînê jî kewî nakujît. Kewata eger em li Dihokê jî dest pê bikin, deverê din yên Kurdistanê, Heta beriyê çand rojan li bêguman ez barim Sîkaçelê bû ne bibore li Duhokê bû li mihelekê li Duhokê bû qesabek hate dîtin ke ewî pezên nexweş tînan firoştine xelkê. Yanî goştê vî pezê heta pelapel çêbibûn yê spî gelên metirsîdar bûn. Tu zanî sinûr vekirî ne. Pez her kesê bi serê xwe bi qaçaxî be bi çawa be li dervey sinûrên Herêma Kurdistanê tînîte nav Herêma Kurdistanê Li bazaran têne saxkirin dibe ev peza ne sax be bêguman tu zanî jî xelkê me baş goştî dixwe yanî diktor. Kewata şîreta te weke pisporekê vî barî çi ye bo xelkê hem ew ê goştî dixwe û hem qesaba û hem ew ê tîcareta vî pezî jî dikin. Belê, xaleka zor giring heye, ew ejalê tûjî vî vayrûsî dibitin, ne şert e hemiya nîşanê nesaxiyê lê derdikevin. Hindek ji wan e nîşanê nesaxiyê lê naderkevin, li vêrê metirsiya mezin hewe, heye. Wekî cenabê te gotî, ev rêkêt ku ev firotina goştî ser van rêka bê ku bête fehskirin ji layê tenduristî ve, ji layê nijdarê beytarî ve rastî metirsiyeka mezin e. Bes peyama me bo xelkê ew e wekî min gotî, ne şert e wî ajalî ku nîşan hebitin. Li vê dirkê pêtivî ye em hemî li gel qesaba, li gel Xelkêt me, taybet jinêt me li malê, xweşxwe hebin wextî serederiyê li gel goştî bikin, divê destgû kir destê wan de bit, kêrka xwe kêrka wan ya taybet bitin û ew kesê di van ejala xwedan dikitin evê tenê jî divêt ku hoşxwe hebin ku ew jêderê serekî ne bo ku ev êşe bê tewana û em dizanîn jî ku ev êşa henê ne bes ji ejalî tê te beşerî, heta ji beşerî jî neqli dibit bo beşerî eger ew kesê. Nesax bî, tu serederiyê li gel bikî, tu kontaktê li gel bikî, bi taybet xwînê û maxwînê. Fel vê dirkê metirsî mezin e, divê vêtin ku Wezareta Tenduristî li gel Wezareta Geştûgalê, li gel Beyterê evana ku tîmê xwe yê muhkim û mutim hebin ku bigerin nehêlin ev şêwe ku wextî tu ji rêka Hewlêrê tu bêyî bo Zaxo bo Duhokê tu dê bînî çar pênc ciheka ku goştê Pinara ve ya tête firotine. Eve rastî metirsiyeka mezin e. Wekî cenabê te jî gotî ev vayrusa henê rêja mirinê zor e li nik. Hindek car gehte ne 50 sedê, gehte 70 sedê. Bi taybet heke em gihat em gehiştîne qonaxa ku xwîn belê heke em gehiştîne qonaxa xwînberbûnê çiku du qonaxê hene di vê nesaxiyê de. Eger qonaxa êkê bit ji berî xwînberbûn hebitin li wê dirkê çareserî bi sivikit bitin. Bes eger gihişte qonaxa duwê û xwîn li vê dirkê hebitin li vê dirkê metirsî çêdibitin ku em zanîn heta nûke jî dermanekî dijî vî vayrusî nîne û çareseriya van kesa Belê doktor, yanî alxerê metirsîdarê te re ku tu dibêjî dermanê dijî vî vayrusî nîne. Taban bo kavaniyên malê doktor serinca we heye bo we baş xwe biparêzin, destgurkê bikene destên xwe ji ber ku ev vayrusa metirsîdar e. Doktor, ev goşte gelo çawa teamid gel bête kirin? Xwe mirov nizanî nava vî goştî de vayrus heye an ne. Weke te gotî eger vaksîna neçît vayrus, gelo goşt baş bête kelandin, qazanka buxarê de bihête bijartin, çawa ev goşte wesa bihête amadekirin ku ev metirsî tê de nemîne, ev vayrus tê de nemînît? Belê. Belê, belê. Ev vayrusê heş 54 ê heta 60 dereca digrî sentigrêd tête kuştin. Ji ber hindê fe çê fe kelandina an çêkirina goştî bi şêwekî dirist ku ev vayruse dmiritin. Min divêt ez xaleka dî jî behs bikim ku em bizanîn ku ev vayruse ji ejelê ku ev ev nexweşiye lê bi rêka şîrî jî tê derbaskirin. Eger ew şîrê wan ejela me vexwar bê ku em germ bikîn an pasteurization bo çêkîn, eve jî rêkek dî ye metirsî ye bo wan kesan evêt ejela xwe dane dikin ku evî şîrî navexwinê bi yekser divêt ev şîre bête kelankirin, kelandin û piştî hingê teqîmkirin şniyê bête wergirtin çiku ne bi rêka goştî tine heta bi rêka şîrê wan ejela evê tûjî vê nexweşî. Belê doktor ev goşte gelo bête kelandin baştir e an bête bijartin? Zor car zor xelkê hej goştê bijartinê dike bi taybetî niha demê seyrana ye wî tir derdikevin. Belê baştir ew e bête kelandin çunku bijartin misûger nîne ku ew germatî dê gihete hemî wî goştî û gelek car ji me yê dîtî ev goştê bijartîn tu dê vekî dê sehkê hêj sor e. Fe li vê dirkê metirsî pitir e ser goştê bijartîn fe fe baştir ew e goşt bête kelandin heta wê dereca şêstê da ev vayruse bimritin. Belê doktor te got goştê wan û şîrê wan metirsiyê ser heye hiriya wan gelo. Bo nimûne miyê pezê reş û ev peza jî bêguman bi celeban tête çerandin di di nava sirûştê de. Gelek caran ew pez li wê rê namînît xelk diçît hatin û çûna wê rê diket. Gelek caran govên vî pezî di nava malan de netêne bixwedankirin. Yanî têkeliyeke mubaşir ya xelkê digel pezî û tirş û kewalî heye tu dizanî. Kewate di vî çarçovê de gelo nesîhetên te çi ne bo xelkê? Belê, û xelkê kontaktê li gel vî ejalî eger pêwîst nebitin ta bi tabet eke destê te destgurk tê de nebit ê hîç bi menfîet nîne yanî dê zerara te an dê tenduristiya te di metirsiyê de bitin fe hîç yanî wesa nîne fe divêt ew kesê van ejala xwe dan bikit bi taybet wekî me gotî ku ev vayrusê henê pirêka van mêşexorê dixwîn mêj tête belavkirin her wesa pirêka pêş ya jî û her wesa pirêka cirda jî û her wesa pirêka ku çek çekîlanka jî. Evê tenê jî her vê vayrusî neql dikin. Divêt ev cihê hewandina van ejela bête reşandin bi dermana dijî van pêşiya dijî van xomêşe gira da evê tenê bimirin da nebine egerê ku derbasbîna vî vayrusî û her wesa ev ejalê tenê tenduristiya wan baş bin bi rêka dixtorê beyterî ve bêne Fehskirin û çareserkirin do ji berî ku tûjî vî nexweşiyê bibin û her wesa me ev xes ev kesê tenê divê taşxwe hebin û ev rênmayên xweparistinê hebin da nehêlin ev vayruse bête nikwana û ji nikwana belav bibit bo xelkek dî. Belê belê temaşevan hêja bêguman diktor serincawî hebûye dibêje li salên çilan sal sal derbasbûyî 80 sal e ev vayrûse heye û ev vayrûse hîç îlacek nîne hîç vaksîne dijî wî nîne bi tenê xwe parastin heye şîrî baş bikelînin goştî baş bikelînin û xwe biparêzin. Bi hêviya diktor serinca te geş dibe ji ber ku ev e babetekê tenduristiya cidî ye weke tu dibêjî ev vayrûse gelekî kuşinde ye dibe 70 sedê jî mirova bikuje wê tûj bin. Xwedê neke tî vîdarên kes tûj nebe êdî. Belê, birêz Doktor Hîşam Yûsif, pisporê vayrûsî, nexweşiyên vayrûsî li Îdara Serbixwe ya Zaxo mêvanê me bû. Doktor gelekî spas, rojeke xweş.